Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyr halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me be. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed be aleyhî salatu ve selam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhat û xebat kirine û li ser çiqayê ku pê rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 28 meha Nîsanê ji sala 2019 a roja Yekşemê li gundê Xelîla li camî em vê dersa Hecî Riyadus Salihînê dixwînin bi Mala Muslim ê Mala Mezûr e. Behsa dilnizmî û tewazû yanî nefsbiçûkayî, xwe xwe kêm kê, xwe biçûk bikê, xwe qure nekê, xwe mezin nekê. Di behsa tewadu'ê û nefsbiçûkayî û dilnizmiyê de ya. Xwedayê Teala wiha gotiya, Sûretê Şuera ayet 215, Wexfîz cenaheke lîmenîttebe'eke mînel mu'minîn, Ya Muhammed! Baskê xwe nivz bike ji wan bawermendê ku dane pey te. Yanî ji wan bawermenda re, wan mu'minê ku li pey dane tabê li pey te çûne, baskê xwe ji wan re deyne. Yanî xwe ji wan re kêm bike. Nerm be ji wan re. Ev ayet e. Ayeta duduwa. Ya eyyuhellezîne âmenû, Ey ehlê îmanê! Wanê ku îman û bawerî anîna. Men yertedda, kesê ku vegerê, minkum ji we an dînihî, kesê ji we dev ji dînê xwe biqerê, fesewfe ye'tîllahu biqewmin, wê peyra Xwedê Teala di şûna we de qewmekî dî bênê ku ew qewm yuhibbuhum, Xwedê hez ji wan bike, we yuhibbunehu, ew jî hez ji Xwedê bikin. Û ezilleten alel mu'minîn, ezilletin alel mu'minîn, an ezilleten. Ezillete. Yani Na, na dirêjkirina sê. Ezilleten, na na fetha nasbê. Ezilleten alel mu'minîn. Cerre sê de. Ezilletin alel mu'minîn. Ji mu'mina ra, ji bawermenda ra a zelîl in, dilnizm in. Lê aizzetin alel kafirîn. Lê li hember kafira a ezîz in. Dijwar. A dijwar in. A xurt in. Nawê nerm bikin. Li bwara mumina xwe nerm dikin, xwe nizm dikin, xwe kêm dikin. Lê li bwara kafira a ji dayîna. A ji vê dihate fêmî ku wesfê mumina wesfê mumina divê ku hez ji Xwedê bikin. Û mumin li bwara muminî xwe kêm bike, xwe nerm bike, lê mumin li bwara kafira jdayî be. Wele xwe kêm neke, xwe pîsik neke. Gava kafira neyartî bi kufrê bi îslamê re kir, kafira zimandirêjayiya îslamê kir, zimandirêjayiya pêxember kirin, zimandirêjayiya Quranê û şeaîr û sembolê dînê Xuda kirin, divê ku li hember wan wan jdayî be, cîhad û xebatê bike. Ne were nermik bê, pîsik bê, xwe biştênê, xwe kêm nekê ji wan re. Misliman hember kafirî wilo ye. Lê misliman li bara mislimanî wilo nerm, tewadu, bila yeke wî zêdeyî miho bê, miho da qulpênê. Ya eyyû ev çi sûret bû sûretê Maîde ayet 54. Ayeteke din. Ya eyyûhennas gelî însanan înna xelaqnakûm min zekerin we unsa muheqeq me we ji nêrekî û ji mêkê me we çêkiriya yanî ji Adem û Hewa ji bavekî û ji dêkê me we çêkiriya we cealnakûm şuûben we qebaîla me we kiriya şu'be şu'be Milet milet, qebîle bi qebîle, ji bo çi? Lîtearefû, ji bo ku hûn hevdu nas bikin. Yanî me we kiriye milet milet, netew netew, qebîle bi qebîle, milet milet, eşîre bi eşîre, ne ji ber ku hûn hevdu înkar bikin, ne ji ber ku hûn hevdu zulm bikin û neheqî li hevdu bikin, ji ber ku hûn hevdu nas bikin. Hûn heq û hiqûqê hevdu nas bikin. Înne ekremekum indallahi etqakum. Haydî gelo ji van şi'ba, ji van qebîla yê qenc kî ya? Got, Inne ekremekum indallahi etqakum, qenctirê we li ba Xuda teqwatirê we ya. Kî bêtir teqwa bê, kî bêtir dirya Xuda de bê, kî bêtir dînê Xwedê bêne cih, qencê we ew e. Naxwe ê got ne teqwa bê, yanî ne misilman bê, dînê Xwedê neyêne cih, ew ne qencê we ye, ew pîsê we ye. Di ayeteke dinê de Xweda dibêje Fela tuzekkû enfusekum Win nefsa xwe paqij nedêrin. Kes ji we bila nebe ez î paqij im, ez î qenc im. Weke ê miletê nehat bê heyra qelbê min î paqij e. Kes ji we nebe qelbê min î paqij e. Huwa a'lemu bimen ittaqa Kî bêtir teqwadar e Xwedê çêtir pê zanê. Heyran dibê ma çima tu mêj nakê? Cewaba xwe didê heyran dibê erê ez mêj nakim. Bê tu li min nemêzêne ku ez mêj nakim bê qelbê min î paqij e. Tu çima eraqê vedixwê? Tu çima qumarê dileyîzê? Tu çima faîzê dikê? Tu çima zinayê dikê? Erê dibê ez va tişta dikim dibê qelbê min î zehf paqij e. Bê tu li qelbê min mêzêne. Pîreke tazî ye rût e. Xwe nanixumênê wek îslamê. Heyra tu çima xwe nanixumênê? Xwe dixemilênê xwe xweşik dikê û derdikevê sikaka. Ya bê erê ez ê wilo vekirî malê bê qelbê min î paqij e. Ê ma qey Xuda gotiye gava qelbê te î paqij bê xwe rû dike. Ma qey Xwedê gotiye gava tu bê qelbê min î paqij î dikare eraqê vexwî. Gava î di qelbê te î paqij bê î tu mêj gotiye li mêj neka. Ma naxwe ê qelbê wa î pîs bila û tenê li mêj bikin. Ê got qelbê wa yî pîs bila û tenê rojî bigire. Gava te got qelbê min î paqij êdî dikarê mêj nekê, dikarê rojî negirê. Ma Xwedê Teala tiştekî wilo gotiye? Ê vir re heke qelbê te yî paqij mane tê emrê Xwedê anî bane cih. Tu dibê qelbê min î paqij e. Paqijî çi ye got te emrê Xwedê bênê cih. Tu mêj bikê, tu rojî bigirê, tu xwe ji eraqê, ji heramiya xwe vedê, bê Xwedê çi emir kiriye bênê cih û bê çi heram kiriye xwe jê dûr bike. Hedîsa pîroz ma nabêje, Xwedê Teala li şekl û şemalê we, li mal û milkê we namêzênê, belkî li çi dimêzênê? Li qelbê we û li emelê we dimêzênê. Innallaha la yanzuru ila ecsamikum wela ila suwarikum welakin yanzuru ila qulubikum. Wa amalikum. Li qelb û emel dimêzênê. A hedîs wê jî dibêje. Bê li emelê we dimêzênê, li qelbê we dimêzênê. Ê emelê te ne li gorî Îslamê ye. Yaw ti emel û rabûn û rûniştina te, hal û hereketê te, qiyafetê te, xwarin û vexwarina te, tîcareta te, ti tiştî te ne li gorî Îslamê ye. Emelê te emelê kafira ye, qiyafetê te qiyafetê kafira ye. Divê ne qelbê min î paqij e. Yaw got qelbî paqij mana, mana qelb paqij yanî di qelb de îman heye. Ê îman manayê çi ye? Bawerî û teslîmiyeta ji Xwedê re. Ê tu bê qelbê min baweriya wî bi Xwedê ye heye. Ê pane vaya rabûn û rûniştina te, qiyafetê te, hal û hereketê te ne li gorî Îslamê ye. Limêj nîne, rojî nîne, hec nîne, zekat nîne. Lê qumar heye, îçkî heye, faîz heye, rişwet heye, xeybet heye, seb heye, fitne û fesadî heye, zina heye, tazîbûn û çîplaxliq heye, her teqlîtê guneha û fehşiyatê heye. Û tu bê qelbê min î paqij e. Çilon çêdibe bi qelbê paqijî? Qelbî ney paqij e. Qelbî necis e. Î lewitî ye. Ê tu ji kê bipirse dibê qelbê min î paqij e. Ê na qelbê kê lewitî ye ka şanî min bike. Here ji diza bipirsa diz wê ji te bê erê diziyê dike wê qelbê min î za paqij e. Hera ji faîz xwe ra ê ku faîzê dixwin, ê li ber banqê ku faîzê didin û distênin, ê ku faîzê miamele dikin, bi îçkê qumarê miamele dikin, bê erez va tişa dê qelbê min paqiz e. Ê ku mitir bin dawet û govend û şerqiya û kilama û qilîba û va filîmê fahş û tazî û dizî filîmê xeyrê îslamî çêdikin û tu ji wa bipirse bê qelbê me yî paqij e. Ê me naxwe ka bêje qelbê kê lewitiye? Ê ku ne li gorî Îslamê bê qelbê wa hemû lewitî. Û ê ku emelê wî ne li gorî Îslamê bê hemû lewitî. Ê ku emelê wî li gorî Îslamê bê qelbê wî paqij e. Lewra di nava kûz de ev galonê hene çi di nava wî de bê bi taqê wî ve ew ê birijê. Heke di nava vî galonî de dims hebe wê bi va dirava Bi qelpaxa wî bi vadira ve wê dims biherikî. Heger dew mast hebe meyîr hebe wê bi vada ve meyîr xuya bikî. Heger hingivî hebe di nava vir de hingivî hebe wê bi vadira de bi qelpaxa wî ve wê hingivî xuya bikî. Yanî. Çi di nava kûz de bê, çi di nava galon de bê, ji dervayê wî ve jî ew diherikê, ew xuya dikê. Yaw tu dibê nava min hingiviya, pana min lê dimêzênin mast pê bi xuya kiriya, jehr pê bi xuya kiriya. Tu dibê hundirê vî galonî dims tê de heye, em dimêzênin ku mast û dew xuya dikê. Tu dibê mast di nava vî galonî de em dimêzênin ku dimsa pê biherikê. Çilo çêbê? Tu dibê qelbê min î paqij a û em dibêjin hal û hereketê te hemû yê kufrê ne, ne yê îslamê ne. Ê çilo çê dibe navê virra. Qelbî ne î paqij a. Got qelb î paqij vana weke Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê wextê ku qelbî baş bê adayê me hemû baş dibin. Gava qelbê te yê qenc bê Zimanê te jî wê li gorî Îslamê biştexilê. Guhê te wê li tiştê Îslamê guhdarî bike. Çavê te wê li tiştê helal mêzênê. Destê te wê li tiştê helal bike. Lingê te wê baskê helaliyê ve bimeşê. Lingê te baskê pavyon û dawet û govenda ve dimeşê. Destê te her tim li heramiyê ve ye. Çavê te her tim li heramiyê ye. Devê te her tim heramiyê dibêje. Dayîn faîzê, qumarê û îçkiyê emel dike. Lê naxwe tê fêmê ku qelbê te jî pîs e. Ku qelbê qenc vane ji va dest û çav û guh û ziman û filana xirabî çênedibû. Ev çûn. Naxwe win xwe paqij nedêrin. Xwedê çêtir zanê ka kî teqwadar e kî ne teqwadar e. Wenada eshabul a'rafî rîcalen Xwediyê a'rafa vanê di cennetê de. Bakire hinek zilamê cehnemî ku ye'rifûnhum bi sîmahum wan bi şekl û sîmayê wan wan nas dikirin. Yanî avanê ku di cennetê de ne di maqamê bilind de di bakina wanê cehenemê wan nas dikin belê di dinyayê de wan nas dikirin. Qalû dibêjin ma agna ankum cem'ukum Dibê vê koma we tiştê ku we kom kirî mal û milkê we û serweta we, xulamê we, eskerê we, ordiya we ti feyde neda we. We ma kuntum testekbîrûne û vê qurretiya ku we dikir jî ti feyde neda we. A haulâ lezîne aqsemtum ha vanê ku we sond dixwar we digot la yenâluhumullahu bî rehmetin ku we digot Xwedê rehmê li wan nake. Te dît va kafira Di dinyayê de digo ev misliman Xwedê tiştekî li wan nake. Hayê li ji wan re tê gotin udxulul cenneta bikevine cennetê de û la xofun aleykum we la entum tehzenûn ne tirs li ser we heye û ne hûn mehzûn û xemgîn dibin. Eva mesela di dinyayê de di çavê milet de em misliman a bêqîmet bûn lê belê li ba Xwedê ala mesela roja qiyametê Xwedê hat bikevine cennetê de. A. Ji Îyadê kurê Hîmar Xwedê jê razî bê, dibê Resûlê Xwedê gotiye, Înnellaha ewha îleyya, Xweda wehî ji min re şiyandiye gotiye, En tewadi'û, xwe ji hev re kêm kin, heta la yefxere ehedun ala ehed, bila kes qurretiya xwe, kes xwe li ser kesî mezin neke, kes qurretiyê li ser kesî neke, we la yebğî ehedun ala ehedin, bila kes zulmê li kesî neke. Xwedê Teala wehî wilo ji min re şiyandiye. Dîsa Ebû Hureyre dibêje, Xwedê jê razî be dibêje Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, Ma neqeset sedeqetun min malin, ti carî sedeqe ji mal kêm nake. Wa ma zadallahu abden bi efwin illa izzen, Xwedê Teala ti ebdekî bi sebeb efwê Tiştekî lê zêde nake îlla ezîztî û qedr û qîmetê wî. Çiqa ebdek hevalê xwe efû bike îlla wê Xwe Teala wî ezîz bike. Yanî bi efûkirinê ti carî miho kêm nabe bêhtir Xwe Teala îzzet û qedr û qîmetê wî zêde dike. Wa ma tewada ehedun lillahî kes ji bo Xwedê xwe kêm nake îlla refahullahu kî bo xwe ji bo Xwedê kêm bike îlla wê Xwe Teala wî çike wî qedr û qîmetê wî bilind bike. Bes e ya? Bes e seyda. Wa axiru da'wana enilhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya ma herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê bin Rabbê alemê ye.